Belê em ê sêrî de çend şehîde hemga bîr tînin, bejna xwe ber ditewînin. Ew hevala jin pora wê jî kirî em bejna xwe ber wê hevala şehîde tewînin. Bama weka a miletê êzidî tarîqeke a goskê ê jina êzidî heyne em dibîjine ê bi zimanê me şingalî em dibîjin gosek bi zimanê dî dibîjin kezî. Kezî bama gelekê pîroz in dîroka êzidî ya tê de ji Ji wextê civaka xwezayî heta roja me îro kezîba me gelekê pîroz in. Niha hûn tarîxa me binêrin gelek cihê ê dîrokî heynin ê tarîxî heynin goskê jina heynin xwe ya dibê. Ji ber goskê jina jî tîrêjê ê rojê nin. Temsîla a tîrêjê rojê dikin ê goskê ê jina û ne jine bi tinê jî ba pîroz in. Ji ber mêr Ê êzidî ê wextê tarîxa ma êzidî ye têde nuha eşîreka ma ciwana heye heta nuha ew eşîr adet û teqalîtê ê me êzidî kevin diparêzin ew jî goskê wan heynin remzê tîrêjê rojê nin. Ji ber goskê ma ê tîrêjê rojê nin ba me qîmetekî wê gelekê heye ba me gelekê pîroz e. Ji ber wextê bê hûnandin yanî tiştekî gelekê xweş ê çê dibê. Berî îro hema em çûne civatekê yekê însanekê bi emrê mezin wê civatê de rûniştî bû gelekê bi emrê mezin bû. Got gelekê bî tesîr bû bî îşe wê ew hevala jin DAIŞ goskê wê hevala jin jî kirî gelekê îşe got goskê ê ba ma gozik ba êzidiyetê gelekê temen in. Got temenê wan ba me gelek heye temenê bi zimanê dî bijî bi qîmet. Yanî qîmetê goska ba me gelek heye. Goz barkim got piştî îvê goskê hatiye jî kirin tifaqek wê çêwê jî. Got tifaqeke yekîtî tifaqeke a hemû mileta wê çêbê. Got beg kezî jî têye mana tifaqê. Yanî tifaqekê dihûnê. Yanî tiştekî dihûnê. Gelek şikilî weke tarîxa me êzidiyetê serê goska a keç û jina heye. Ji ber tarîxekê jî de fermanekê jî de ferma wextê niha behreke a Behra Reş heye Tirkiyeyê ew jî bi goskê keçê êzidiye hatiye naskirin. Osmaniye ferman anî keçê êzidiye dîsa birin girtin iqtisab kirin keçikê mayîn xwe ava a reş dan Porê keçikê êzidî û keziyê ê keçikê êzidî ser avê ket heta niha porê keçikê êzidî dirêj jî reş bûn heta niha wê behra reş ew ew behr têye navkirin bi na bi keziyê keçê êzidî hatiye navkirin ew behr ji ber dijmin wextê fermanekê tîne pî ji dîrokê de ji xwe 74 ferman hatine serê me ji dîrokê de çend ferman hatine serê ê me berî hemga destê tavîne keziyê ê jina. Goskê jina ew dikin. Ez xwe me got jî gelekê cîha de temsîliya gelek cîha yani tişta dike tiştê me pîroz dike. Nuha çi keç û jina emrê Xwedê kiriya keras guhest em ê dibîjin yanî yek pora vekirî nîne ba me. Wextê kefenê wê lîtin, wextê cilka berê dikin, wextê cahizê dikin ji ber ba me xemilandina keç û jinê wextê dimirê jî Ba me xemilandin gelekê muhim e. Yanî ne weke cihê dî bes kifti bi tenê em lê dikin. Wî wextê jî di goska çêdikin. Yanî wextê goska çêdikin ji aliyekî ve em niha mesela em bîjin di cihê ba me heyne weke êzidiyetê di ciha em ew dikin. Wextê însan yanî wextê em bîjin niha ez a em ê wisa bihûnin em ê mixalife em nahûnin. Em wisa dihûnin heta bi ser e. Lê wextê însanek bimirê ba me, em bileks vêce dihûnin. Em dibêjin em ê mirîdkî bihûnin. Ew keziya a wan keç û jina em hemû jî vî şikilî em wisa dihûnin û dû xemilînin û ji xwe xemleke espehî wan miriyê xwe em çêdikin. A em vî şikilî em wisa dihûnin. Bes wextê ê sex wekû do bileks wisa çêdikin. Ji ber ev jî gelekê jêk cida ye. Lê tiştekî dî jî pîroz heye. Wextê fermanek û dîsa qetil'amek ser Êzidiya de hat bibê pîş yanî fermanek ser Êzidiya hat wextê ê Îskender wê wextê Xidilya cî heft gund dê Êzidiya şewitandin agir berdanê tê piştî wextê Îskender işkestî ji xwe wextê mirî piştî hingê Heft gund şewitandin, piştî hingê keç û jinên êzidî dîsa goska xwe jî kirin ji ber tiştê wê wextê di ciha yanî ew kirin. Yek jî weke a serkeftinê. Yanî ji berê Eskender işkest bû û adî jî wextê heft gundê Êzidiya jî kirîn çûnê pora xwe jî kirîn heta niha wextê Xidilyaz jî bê keç û jin hemû jî heta mêr jî û zarok jî hinekê pora wan jî dikin bijîn bila ji nexweşiya xelas bibin. Niha jî em dibêjin bila ji nexweşiya ji îşa ji zehmetê ji xelas bibin ey ba me gelekî pîroz e Xidilya jî serê wê hinekê jî dike weke nîşaniya a wê rojê Heta nuha jî ew adet teqalîd nêv ma Êzidiya de heye. Nuha çanda ma Êzidiyatê de tiştê ê herî pîroz ba me gosk e. Wextê yek be dilê ê ji malê bira bê, xwîşk bê, dak bê bimire tiştê herî pîroz qîmetir ba me gosk in çin wextê miriyê wan çêdibin goskê wan qut kitin. Ez jê min tiştê xwe yê qîmet teslîmî te kir. Ez bi te bi cem min data. Me fida wî te kir goskê xwe. Ez be ba me wextê goskê hûnandin bi cih belkî we gelek ciha jî de dîtbê. Dîmenê wê wextê şehîdek şehîdê dikeve ya xwîşka wî ya eyala wî çi goskê xwe jî te dihûne û ça ser tirba wî datîne û gelek ê metfermanê jî de wextê gosik hûnandî por vekirî ew nîne. Ba me gosik wextê bihûnin tiştê herî pîroz a wextê gosik bihûne û ew bike û nuha jî ba me ya dikine mêr ji xwe dikine şeş ê ciwana dikine şew eşîra me ciwana mêr dikine şeş heta nuha ye û dîrokê de heye hinek timtal heynin ê kevnar ê berî mîladê nim hezarê salayî nin ew timtal heynin goskê wan heynin hûnandî ne. Ev tê mana a tifaqê û tiştekî bê hûnandin. Tê a mana tîrêjê rojê ba me êzidiyetê ji xwe gosik remzê ê tîrêjê rojê nin ji ber ronahî ê di dinyayê em jî weke keç û jin êm êzidiyetî goskê xwe ê hûnin em weke temsîlê em dibêjin em jî yanî remzê ê rojê em jî ji ber wêkê wê sebebê jî em goskê xwe dihûnin. Bi gelek şikila ba me êzidiyetî gosik ê xwe ya dibin. Nuha yek bi kevge xeletiyê de ew bibêjî Berî hemgayê wê çi bîjne wê keçê jî nebêje ka goskê xwe jî ka. Ez be ev gosik ne liyaqê te yîne. Ev gosik bila va te nebîn ne liyaqê te yîne. Lê ji aliyê dî jî ve hinek tiştî pîroz hebê biçe jî însan wê vî wê bidiyê tê. Wê bicî hingê tê însanekî ya însaneke be dilê min e ezîzî ez goskê xwe teslîmî te dikim bila ê te bin ê bi qîmet bê û ji xwe pîroz in ba me êzidiyetê. Wextê Tiştek em bijî tifaqek çêbê em ê dibîjin em ê wê tifaqê hûnin. Hûnandin yanî wextê por hemû bela bê bayek lê bide ji xwe por hemû bilind bê ew ê bê em ê weke a tiştekî bê tifaq bê. Wextê gosik bê hûnandin em jî tifaqek çêdibê. Ew peyva wî kalemê rih ê îro jî me cîvatê de dîtî rastî min gelekê bi tesîr bû wextê gotî ber xwe de sist û bî îşa Got ev keça Rojavayê Kurdistanê pora wê jî kirî temenekî gelekî mezin û got em wê behwerê dînê ev temenê mezin bê tifaqa mileta jî. Ji ber sebeba goskikê ji ber wextê goskik bê jî kirin xîretek nêv me de heye. Ji xwe vê Êzidiyetiyê gelek mana vê goskê zanê piştî wextê goska hevala jin jî kirî Êzidiyê me keç û jin û heta bi zaroka dest bi hemlekê kirin pêşengiya wan hemû ka jî Ew vê çê kirin hemle dest pê kir hemûka goskê xwe hûnandin. Yani tê tiştekî gelekê xweş jin hemû jî yek in. Yani ew ruhê ê tekoşînê, ew ruhê ê berxwedanê, ew ruhê jinbûnê yani em hemû kirina yek. Hûnandin, tifaqek wisa çêkir tekoşînek dîsa hate avakirin bi wê goska hevala jin. Ji ber wê jî ba ma wextê jin gelekî pîroz e. Ji xwe behwariya me êzidiyetê de gelekî jin e pîroz e. Lê gosik jî weke ruhê jin safîbûna, bijwînbûna, rûmet e. Em dibîjin şeref e jî. Ji ber şerefa keç û jinê jî em dibîjin gosik e. Yanî ew e û tiştekî jî rojê pîroztir nîne. Remzê ê rojê jî ke ji ber ba ma gelekî tiştekî pîroz e û em wê behwerê deynin. Ev ê goska wê hevala jin bê tifaq nêv jina hemû kada. Bê ya aşitî, bê ya ez serhildanek û berxwedaniyeke em mezin jin vê gira berxwedanekê ji xwe berxwedaniyek meşiya. Vî wextî de jinê ê Rojavayê Kurdistanê hewçend berxwedaniya mezin kirî û jinê dî ê ji dervey dî hemûka destek da vê berxwedaniyê û van goskê xwe hûnandinê berxwedaniya xwe mezin kir. Em wê behoriyê deynin ev hemle a jina. Ev hûnandina a por û hûnandin û kezî hûnandin bêye serkeftina me keç û jina û tekoşîneke me vê gira em karibin vê gira tekoşîna xwe vê gira bihûnin û serkeftin a me ye û serkeftin a Rojavayê Kurdistanê.